Mehmet Eşin, Doğru Haber. Filistin bi Gazze, Kudüs û şerîaya Rojava re yekperçeye. Rê û rêbazek din a îşxalkeran, perçekirina coğrafyayan, bi navên cuda di navbera wan de danîna bende û pêşîgirtinên fizîkî ne. Her wiha ji bo ji holê rakirina ruhê yekîtî, biratî û jiyana bihevre di navbera ehlê van herêman de, bi projeyên cuda cuda nakokî û fesadiyê derdixînin. Ji sedî notê Filistînê ji aliyê rejima îşxalkera Siyonîst ve hatiye îşxalkirin. Wexta ku em li xerîte û nexşeyê mêze dikin, ev kar ne bi xêzek an birêzê, lê di maddeyan de pêk tê. Qisimkirina tevahiyê paşê parçekirina van beşan, bi dehan dikin bi sedan parçeyên biçûktir. Bajar Tah û gundan ji hev ve dixetîne, vê carê Yehudiyên îşxalker di navbera van perçeyan de bicî dike. Mîna penceşêr û qansêrê ew bi deqan li her perçeyekê vücudê belav dibe û her ku diçe evlekeyên penceşêr û qansêrê mezin dibin. Êdî rewştê derece û merheleyek wisa ku kesekî bixwaze biçe nexweşxane, karê xwe yan jî ziyaretekê ji bo ji taxekê biçe taxek din, neçar dimîne ku ji ciyê kontrolkirina eskerên îşxalker re derbas bibin. Niha Filistîn bûye du beşên sereke, şerîaya Rojavaya ku Kudüs jî di nav de ye û Gazze. Rojava, Bakur û başûrê şerîaya Rojava ji aliyê hêzên îşxalker ve hatine dorpêçkirin. Ew herêm li Rojhilat bi çemê şerîayê û Gola Lûtê ve hatiye dorpêçkirin, Ürdün li aliyê Rojhilatê çeme. Piştî dewleta Osmaniyan belav bû û ji sehneya tarîx û dîrokê vekşiya, êdî ketxwariya İngiliz di Filistînê dest pê kir. Piştî di sala 1948 de rejima Siyonîst hata vakirin, şerîaya Rojava ji Ürdünê re hatiştin. Di sala 1967 a şerê 6 rojan de herêm ji teref rejima Siyonîst ve hat îşxalkirin. Ji teref Konseya Ewlehiya Netewên Yekbûyî û Dîwana Edaleta Navnetewî tê qebûl kirin ku ev herêm dibin îşxala rejima Siyonîstê ye. Şerîaya Rojava dibin kontrola dewleta Qaşo dewleta Filistînê de ye. Lê mixabin îdareya Filistînê ji xeynî parêzvanî û bekçîtiya îşxalkeran to armancê nake. Rejima îşxalê kengê bixwaze dikare têkeve vê derê û derkeve. Her cûre hilweşandin, êsîrgirtin, revandin, suîqest û qetlîaman dike. Tu astengî li hember van kiryarên îşxalkeran jî tune ye. Ji bo vê yekê îznê jî ji tu kesî nagirin. Rejima îşxalker ji vê yekê ditirse ku li vê derê berxwedan xurt û bihêz bibe, di dawiyê de jî weka Gazze bibe. Ji ber vê yekê her cûre zext û zordariyan û qetlîaman dike. Bi tofana Aqsayê re li şerîaya Rojava tevgerî çêbû. Bi çek û sîlehên gelek pêşveçûnê li dijî rejima îşxalê berxwedanek destanî dide. Piştî heftê cotmeha sala 2023 vir ve li şerîaya Rojava û Qudsê 906 êrîş hatin rastkirin. Di van êrîşan de ji çaran yekê zarokan yanî 520 zarok hatin şehîd kirin, 5200 Filistînî şehîd bûn. Li van deran êdî eskerên Siyonîst tên kuştin, zirarek mezin dibînin. Li ser vê yekê di 22 salên dawîn de rejima Siyonîst ji hewayî û bejahiyê ve êrîşên herî mezin li bajarên Cenin, Tulkerîm, Nablus û Tûbasê rast kir. Ev bajaran weka kelha berxwedanê tên qebûl kirin. Di nav Tah û Kuçeyan de di navbera mücahid û îşxalkeran de pevçûnên mezin diqewme. Bi dehan Filistînî şehîd bûne, bi dehan jî birîndar bûne. Rejima îşxalker bi buldozer û makîneyên kar û îş, cadde û binesaziyên bajaran ji sedî heftê xira û tehrîb kir. Rejima îşxalê naaşên Filistîniyên ku şehîd dike, ji bo zext û zorî li ser malbatan dijwar bibe nadewan. Davêjin ser nexweşxaneyan û li van deran birîndaran direvînin. Her çi qas axa Filistînê bi herêm û kantonên cuda cuda bêjî, bi Rojhilat û Rojava, Erd, Çem û Behrê, Gazze, Yafa, Heyfa, Ramallah û Qudsê bi hemû bajar û gundên xwe ve perçeyeke. Heta gundek û malek dibin îşxalê de be, heta ku yek îşxalker bimîne wê berxwedan bidome. İnşallah tirsa îşxalker û emperyalîstên ku destekê didin wan were serê wan. Ne tenê şerîaya Rojava, tevahiya coğrafyaya ümmetê wê vegere Gazze'ye, Kudüs û ümmet wê azad bibe.